هاله. انتم حبيبي. Sibehê nimêja sibê de em radibin ser xwe. Te nas kiriya bû. Wexta me li azad bûn em radibin ser xwe ê nimêj dike ê çî dibe em dirin ser mezela ser goristanê. Ê ê Yasîn kê dixwîne ê Fatiha kê dixwîne li miriyê xwe giştik em dir wê derê. Em te dî adeta qeydê me kurmanc em şekir xwar dibin digerîn te dî zarok marok li wir digerin em din zaroka. Piştî xelas dibe te dî herêk dir ser tirba miriyê xwe wan. Xelas dibe giştî em digerin em vedigerin malê xwe. Ekîd taşê dixwin wek wek dibêjî eyd taşê dixwin. Wê zarok digerin şekrê eydê te dî gundiş zarok li şekra digerin. Piştî wê em rûnê mesela qehwakê çakê vedixwin em zilamê gund xwe didin hevdû em li mal mal li gund digerin. Gişî digerin. Û em dawî tên malê Eid li cem me munasebak yanî em teqrîben bê em bende ne yanî û zarok jî bêhtir bes her her kes yanî êk cîkî wî malek wî li gund hebe ehlê wî giştên ko dibin ba hevdû sibehê jî em radibin êk dirin ser mezel ê piştî vedigerê em giş digên cîkî dirin îca ji wî cî dirin her kes ku yanî her malekê dirin ji xwe silavê li wan dikin ji xwe wê diyafê radihêjinê dê û vedigerin silavê li pîreka bikin li mezina dikin giş kom dibin û vedigerin û hez hermek malekê ev ê mezin jî bê ji firavînê çêkin û xwarinê bixwin heta dimîne êk etlayî hebe rokê di dwa dimîne û wê her kes û hidirin mala xwe.